Hemî demê we xweş bin şopînerê me hêja û delal. Îro jî me raştiya tûrikê xwe me berê xwe dayî bajarê Amûdê. Bi taybetî sûka Sebtê. Me pirs û diyariyê xwe hazir kirine. Ka me re bin em bi hev re gera xwe di nava sûkê de bikin. Dema we baş be. Çawa ne? Sabe rehmetê bavê te ehlen û sehlen kir ki bi xêrê hat nawe. Ben te nas kuniya bû. Ez Amir im navê min ez ji bajarê Amûdê im. Bajarê Amir bajarê Amûdê ser çava. Û tu ya bû? Ez Fuad im ji bajarê Amûdê me û xêratina we dixwazim. Hûn jê divê sûka Sebtê. Sûka Sebtê li Amûdê. Hûn hûn hatine vir xirada ya çawa ya hûn kar Wala em kar dikin xiradê me hene carna her sebt em pêm dadixînin em ji xwe difiroşin. Em xirada difiroşin. Xiradê wek çi ya bû? Xwedê xiradê malan miste'milin terahene, balîfin, xiradê malan çi xiradê mala hebe em tînin. Şuxul heye? Xwedê şuxul hereket mirî bi der kere ana. Mirî bi der kere erê walla. Yani sermayî jî dinya. Sermayî mere mecbûr yani we gotî wed'ekî seyê bi ser me hatî cibarî insan divê hebkî ji xwe we gotî keda xwe bike ji xwe re kare bike bi meîşeta xwe bike zarokê xwe re mala xwe re erê walla. Û tiya bo tu çi karî dikil vir? Walla ez jî nefsa karî dikim. Çi xira de bi me re em dadixin sûka sebtê em ji xwe re difiroşin û hereke jî taban e. Erê walla. Ya bo hûn tên sûka sebtê ya meselen çawa nû hûn sûkê din jî hene çawa? Wallah ê me em ji Amûdê ne em tên sebtê tenê berê. Sebtê li Amûdê sûka sebtê heye. Amûdê sûka sebtê tenê ya. Erê walla. Ana wek li bajarê din çarşemê hey, sebtê hey, lehdê hey. Li Amûdê ew sebtê. Karî tune î karê me hepkî dûr e. Yani sêgir e meselen dirin Qamişlo, dirin Tilkoçer. Em narin van dera. Em li Amûdê li bajarê Amûdê tenê ne. Dumê bajar. Bajar de û gundê derdora yê jî em gava cew xweş be em derdikevin. Hûn ji kengî di vî karî dikin? Hûn di vî karî de ne? Dê zû em ev 10 15 sal em vî karî dikin. Ev 10 15 sal e. 10 15 sal. Emir dirêj bin inşallah. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsane ev tûrik min re ye. Min pirs û diyariyê xwe xistinê. Ez ê pirsa xwe şop bikim û bersiva min î rast da ez ê diyariyekê bidim we. Hûn hazir in jêr? Kam pa vir pirsa xwe derxin. Pirsê me civakî ne, hunerî li gorî civakê. Pirsa me dibêje Eylê Gulê, gula min ê. Ya kîjan hunermendê Kurd e? Hunermend Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo. Xeyarat hene ez bêjim ji we re. Kerem bêj. Ew wî gotî. Erê erê a kê bê kê go nû. Ha bêj. Dê a Mihemed Şêxo, Arîn Mîkran, Şivan Perwer, Seyda Seîd Yûsif. Na Ahmed Şêxo. Ahmed Şêxo. Û te got çi ya bû? Ahmed Şêxo. Ahmed Şêxo. Di nav ku te teewlî te te. Na min dixwest ez te fêm bikim bê te çi got min dubare min dixwest ez nas bikim. Hemed Şêxo. Hemed Şêxo. Û te jî got ya bû Mihemed Şêxo. Hûn tişkî stranê hûn stranê zanin? Nefsa vê stranê yanî. Yanî hûn li me re bêje. E. Hûn ji me re bêjin. Ê Xwedê ez li ez li bisqê jî dixînim. An li bisq mişte li bisqê xista jî. Ê ne hebkî we gotî cewê me ne ew cewê me re bisirê yanî walla. Ê Xwedê. Aile gule gula minê şêrîn al ber dilê minê Aile gule gula minê Şêrîn al ber dilê minê û ez gul nadim malê dinê gul ser gulê bêm kuştinê. Her bijî ji te riya bû Welleh dengê te pir xweş bû. Em pir kêf xweş bûm dîtina te dîtina te jiya bû. baş bî yadê? Baş, sax bî. Çawa yê? Baş. Kam te nas bikim? Gulê. Ji bajarê Amûdê ne? Tu ji bajar bi xwe yê. Tu çi karî dikil vir? Welim balan firoş. Her car her her roja sebtê tu tê vir. Na wela kêm jî. Kêm hesebî balê xelkê nistîn. Yadê tu ji kengî vî karî dike? Wela min karê mala dikir dikir min nema karî bû ji xwe bala difiroş. Quwet be yadê quwet be. Yadê em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane ev tûrik min reyê min pirs û diyariyê xwe xistinê ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva min rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? Ka bêj. Ka em pavir pirsa xwe derxin. Zilamê min tune ya û lawkê min tune ez û pêş keçikê xwe. Quwet be yadê quwet be. Yadê dibêje gundê Kerbetilî girêdayî kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê? Dirbêsiyê wek. Kobanê, Dêrik, Qamişlo, Dirbêsiyê. Çar hebin a rast di nav de yî. Eywa, Dirbêsî. Dirbêsî. Te vî gundî bihîstî? Ey, gundê mala xalê min e. Çûyê yanî wa te mala xalê. Kerbetilî min tim dernê. Wê rojê ez lê bûm. Tu bawer jî tu dibêjî xêrî wî gundî ew ew ê wehîd jê dibêjin gundê Kerbetilî. Sor sor kê yî namiyê gijim hevdûn. Çima ev nav lê kirin Kerbetilî? Divê kir lê vetilî. Inza wilo dibêjin. Divê gava kir Tu çîroka tu çîrokayê nizan. Na walla divê gava kir ya wê derê divê rûnişt. Yani wilo dibêjin. Exlebê wî gundî giş Kurd in. Giş Kurd in. Giş Kurd in. Kurd in û ew Xalanî min giş tê de ne. Mala bavê Camil wir in. Dema te baş bûya bo. Gelekî bi xêrê ser çavê min. Çawa ye? Elhamdülillah. Elhamdülillah ve elhamdülillah. Em kan te nas bikin. Ez Ehmed Hesen Hesen im. Ez ji Amûdê me meşhûr im bi Ehmedê Hezokê. Malbatek me wilo jêr bêjin Hezokê. Çima ev nav lê kirin? Ê? Çima jêr bi Ehmedê Hezokê? Ev Hezokê yanî. Hezokê pîrkek me hebû gelekî dexameta wê na û girsbûna wê ye û bêvdayê gelekî mezin bû meşhûr bû jê digotin Hezokê. Bî bû wê em xwedî dikir zarokê me xwedî dikirin heta ev navê hanê lê kir. Ez dibêjim li bajarê Amûdê malbat bi navê wilo tê naskirin ne? Gelek jê bi navê pîreka xwe berê alem Zilam nexweşiya wan pirtir bû. Hingî kar dikirin, şixul dikirin û qesawetek û textor tune bûn. Gelek ji wan dimirin. Lîzalik pîrekê wan diman. Îca çi ew pîreka na ser wan diman navê bi navê pîrekê dihat naskirin. Ev e ana belkî tu gelek kar bêjî belkî wî çihanên Ya bo tatî suka sebtê şixule ya tatî xirada? Ez têm xiradna dikirêm, ew xiradana kevn in. Tu ne li vir kar dike? Tu ne li vir kar dike? Ez ne karê ez ez li cem xwe ana li malê ez ji xwe şûjna çê dikim. Difiroşim. Yani mesrûfek min î baş e. Pê dermanê xwe dikirim. Bes zarokê min jî ne got nadin min. Didin min pera. Bes ne kîfayet. Ez gelek sinaet şefat cem min hene. Gelek ha. Wes xwediyê vê ştexaliya xwe me. Û gava ê me li cem me nav misilmana dê gava yekê derewa bike naleta şeytê lê tê ya mama naleta a bêrik lê tê navê şeytan bo xatê bo hevalê me yêziya. Got tu şûjna çima vî karî Mama ez ca zaroka rokê ez hat malê Çirmîran min dî wek em bêjin bêkelogirî dibe. Got çar şûjin me anîne Bi zor heta min doşeka xwe deribandî em ê deribandin. Û tu beledekî sînaî çima tu me şûjinekê çênakî? Ez hatim cem hevalekî xwe yî mesîhî. Rabû yek çêkir û me anî ji malê rê û ca min ca zaroka min got nebê evaya me kirî bi deh hezara berî 35 sala. Çima ji bo kesek nebê kanî? Ez ê dê ji rimêlan çêkim ez ê bînim wilo piçkî zehmet e. Rabû ca zaroka got Pîrekê dorayê nerî gelekî baş e. Rabû digot ka mer bînin got 10000 got xem nake. Rabû min çilo kir. Ez çûm Helebê min hesin anî û ez şixulîm. Di vî şixulê hanê dê ez gelekî yanî kêf kê kêfa min ta çima min zarokê xwe 20 sala pê xwedî kirin. Dirên Swêd, dirên Tirkî. Wê rojê pîrekek hat ji Tirkî min 75 heb danî. Beledê Tirkî beledekî mutetewir e û şûjnê wek ê me û tu li mal çêdikine? Erê erê ya. Ya dewî û ne yanî tu bêjî sinetê û tu bêjî yanî pêşketî. Jîşter wallah ya. Hêvî dikim ji we. Hûn guhdarekê bidin min e. Min ti para ji we naxwazim. Ez ti mukafata ji we naxwazim. Bes iktişafatê min pir in. İktişafatê min pir in. Ana bak ana mişter got min ana ev xweziya xanê tine jêr bê xwezî. Ez zanim bê çi tê de yê. Mada maden tê de ne. Mada tê de yê reîsî. Ew madaya musaada insên dike. Ez ne textor im. Fêm kir musaada insên dike. Ne ji wê madeyê be însanî tine ye. Bine ê me ez însanekî pişkî mutedeyîn im. Di cem me hedîsek Xwedê Teala heye hedîsa hedîsül Qudsî jê dibêjin. Dibê ew kesê ku ilm li cem heye û ew ilmê hanê dernexîne sewan yanî ya bi destê xwe bê ya bi devê xwe bê dibê ew roja qiyametê devî wî çewite. Roja qiyametê Xwedê Teala wî diezibîne. Û Resûlê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêje hedîsek wê ew jî min hefz nekir ji bîra min çi Ku yekî ku ilm cemî hebe û nebêjî ji xelkê re ewaya roja qiyametê devî bişewite. Ê wallah ez naxwazim devê bişewite û ez ezab bixwim. Bes bi himmeta we û bi hebûna we gelek tên cem min derbeke yek cem hat min got ya exî vay ana min cihazek çêkiriye. Cihazê ser telewis bîayê. Ev cihazê hanê ev 55 salê min tê şixulim. Geh ez dev jê berdim, geh tê şixulim. Geh ez xera dikim, geh ez ava dikim. Ana ez giyamê mueked serê 100% innu ev ez ê ala mistewa biştexilim bes yekî kesekî ji me yekî nake. İmkaniyatê min tune ne ev telewis divê nemîne ji cem min. Cihazê min divê telewsê nehêlê. Ev fewhatê mezinî li Amerîka dernakeve hek ez qudreta xwe teala û izna wî na ez negirim û zanist piştî jî divê çi bikim bikim çi ne ma bikirim bes terîqak li cem min heye ez ê rasen bibim nav erd û ji li erd bireşînim ew aya dibe wek zibil. Ez xwediyê vê ştegalîya xwe bim. Bes çi Divê muhendis mir divê karê me bitebiqînin. Ez serê nikarim tişkî bikim. Ez xwediyê xwe û deh kişafata û ixtiraata me. Û yek bi yek ez vala nabim. Ez vala nabim. Ez vala bim ama hema yek derxistaya besî min bû. Mişter got magma, magma ana ez jekî استاذê ulûm bijêr got magma çi ye? Got ez nizanim. Nej magma bê kutlak agirê dindirê vê kuramey erdî ye. Heyata me li ser wê ye. Min e. Emir dirêj biya bo û em bi hêvî ne. Tiştê dibara te teb tu pêk bîniya bo. Min e ez heya sibê biştexilim. Berê berê. Ez tiştê xwe yî li cem min heye ez dixna. Berê berê rast e. Ez xwe kura erdî tune. Kura erdî. Ez zanim bê çi tesîrê bê çi însên dike. Çi heywan dike, çi nebat dike. Zanê ew cazibiya heye tune. Ge em cazibiya me meselen gi dehtaqê em em siviktir banaya. Dizanê wê çi ber çê baya. İnsan çê nedibû. Xwedê Teala gavek ev kura erdî çê kiriye Dibê dibê Sid'ullah lezî etqene kulle şey di Sûret Neml de yî ayeta 78 de yî. Ya 78 ya 87 de yî. Mine gi insan bi ev kuraya piçûk baya wê mixê insan wê newlo bi hevdû girtî baya. Wê wê çilo ba wê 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 wek wesincê baya. Laşê me, hestiyê me, dilê me, xwîna me, wê xwîna me siviktir baya. Xwîna sivik kureyatê humir ji tê tune nikêm. Ez ne textor im, bes ez tişt nazanim. Xwedê Teala dayî min. Ve ellemel insane ma lem ye'lem. Ne ez cem xwe dibêjim ha. Hêvîdar im ji îdara me yî zatî. Got guhdarekê bidin me bê meslehe. Dizanî bes bera reptak nan nan germ ji mir bînin bi heqê xwe. Çi roja heyî bes bi tiştek naxwazim ebeden ebeden. Ev jî xelata min yanî. Hûn ê ana înşallah bi bibînin min ê bê ez çi dikim. Xwedê Teala gava ve alleme el-insane ma lem ya'lem. Xwedê Teala wilo gotî. Ne ji min e. Ez insanekî wek insanekî şêwî bê xwedî bê mal. Ez ne mal ne ji mal digerim. Ez musaada îlamê digerim. Ew îlama giçê bine bihînî inu guvayê ez ez hemê belkî ez bi kêrî tiştekî bî bê kêrî vî welatî bêm kêrî dinyayê bêm. Tinqiyek av heye li cem me axir şiye ez wer bêjim zatî. Av ava şor a behrê bi izna Xwedê Teala ez ê şêrîn bikim li halê xwe. İnşallah yabo inşallah. Yabo em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Ev berna ev tûrikim rey bibûrîn ev tûrikim reyê. Min pirs û diyariyê xwe xistiye ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva rast ez ê diyariyekê bidim te. Na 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 pirsê me hêsan in. Pirsê pirsê me hêsan in ya bo ez ê alîkariya ya te bikim. Ka em bi hev re pirsa xwe derxin. Em ê bi hev re pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje Ehmedê Xanî Ehmedê Xanî ji kîjan parçeyê Kurdistanê yê? Valla ez dibêjim ji perçê ê ê ê ê başûr ez dibêjim. Ê başûr. Ez wilo. Çar parçeyê Kurdistanê ne? Çar parçe ne. Çar parçe ne. Te got ji ji başûr e. Tu tişkî ser wî zani? Ê? Tu tişkî ser wî zani? Wala ez zanim şairkî delalê bes mal esef şedîd min ti şerê nexwendine. Û ev kêmanî yê û kêmanî yê û kêmanî ji min re. Bes çi zirûfê heyatê min e kesek nebe wala in zirûfê heyatê li ser min ferz bûne. Ti derba zirûfê heyatê di kîtabetê de û nivîsandinê de û dixwendinê de mirov muîq mirov ji bar nakin. Îhmalî li cem me çêdibe em dikin zirûfê heyatê. Te got Ehmedê Xanê ji Başûr e. Başûr, Başûrê Kurdistanê. Bersiva te dawî. Bersiva tu bawer jê. Ya Rabbî min e. A tu ba a. Ew nabêna wê û Îranê de ez piçkekî. Rojhilat dibê rojhilat. Rojhilat, rojhilat. A tu jê bawer tu dibê rast wa bêj. Belkî rojhilat. Ez bêj rojhilat. A dawî tu naw kar. Rojhilat. Navê te çi? Aldar. Aldar. Em dimeşiyan te got ka ji wir stranekê bêjim. Tê bêjî stranê? Tê strana çi mer bêj? A de zûra be mervano. De ka kerem ka bêj. De zûra be mervano hey mervanê nav û deng. De zûra be mervano hey mervanê nav û deng. Çi qeysî nav û dengîn ew qasî serbilindî. Çi qeysî nav û dengîn ew qasî serbilindî. Ava masya ava şîr hildane virin hevdû. Ava masya ava şîr Hildane birin hevdu sirê av. Her bijîşter her bijîşter. Dema te baş bûya bû? Baş, sağ ol, elhamdülillah baş, sağ ol. Çawa yî? Sağ ol, elhamdülillah, Xwedê ji te razî be. Em te nas bikin. Ez Mahsûmê Bedranê Hec Elî me. Ji bajarê Amûdê. Bajarê Amûdê me. Ser çavaya bû. Ya bû. Sûka Sebtê tu xudra difiroşin e? Ez xudra difiroşim. Wala em lûya Alî Megdî tu ban dikime ku ka em herin cem cem xalê xwe ka bê ka bê çi dike. Ser çavê me alo sala. Wala karê me em ban dikin em difiroşin. Hûn her sebt tên vir? Ez her sebt tên vir e. Ev sûka hayî tenê li bajarê Amûdê. Ev sûk tenê li bajarê Amûdê ye. Rok tenê roja sebtê ye. Hew roja sebtê ye. Ya bo hereka sûkê çawa ye? Kirîn hey? Hereka sûkê ne ne ala tûl. Carna buhabûn hebe kirîn kêm e. Ga erzan be kirîn pir e. Vê fetrê çawa ye? Vê fetrê erzanî heye. Erzanî pir vê fetrê. Erê wala. Vê fetrê erzanî gelkî pir e. Tibiya bo. Em jî ji bernameyê Turkê pirsane ev torik min reyî min pirs û diyarî xwe xistiye. Bernameyê me her heftiyê carekê em li bajarekî ne. Vê carê jî em hatin bajarê Amûdê û sûka Sebtê. Sûka Sebtê. Ji kengî de ev sûk heya bo? Ev sûk ji kevn de zû de wala. Zû de ya. Qowet bi jore. Kam pirsa xwe bikin? Em bi hev pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje kê ev gotin anî li ser ziman. Zimanê biyanî dibêje kê ev gotin gotiye. Dibêje zimanê biyanî çek û kincê me ne lê zimanê kurdî çerm û laşê me ye. Ev kurda gotiye. Yani kurda gotî dibêje ka se ji xeyara te ji te re bêjim a rast di nav de. Mîr Celadet Bedirxan, Cegerxwîn, Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî. Ehmedê Xanê. Ez gotinê dîsa bêjim ya ne hewcî? Kêfa te. Na te fêm kir wîs nabêjim. Ehmedê Xanê ye. Te beriya nav gotin bihîstî? Na. Bes ez an pê Ehmedê Xanê ye. Bawer jê. Naguher bersiva te dawî. Dema te baş bûya bo? Gelkî bi xêrê dema we jî baş be. Serçavê min. Çawa yê? Baş in Xwedê ji we razî bi. Saeta we xweş be. Kan te nas bikin. Navê min Husên Arif ez ji Xerezê me. Gund nav navê gund Xerezê. Amûdê yê. Orta Dirbîsiyê û Amûdê ser hudûdê Tirkayê. Û tu hatî tu vir? Ez hatim ji xwe re xeret nabikirim. Tu bikir ya tu kar dikî? Na ez hatim ji xwe re xeret nabikirim. Êk bi êk kar dike ev camêr e. Dixwaze tê pêr muqabelê bikim mişkilet. Ter muqabelê. Tişt pê nayê. Te got ez ji kîjan gundî me? Gundê Xerezê. Gundê Xerezê. Di orta Dirbêsiyê û Amûdê de. Amûdê ji vir heya cem me 10 kîlometre û ji cem me heya Dirbêsiyê 15 16 kîlometre em ser ziftê ne. Ser hudûdê Tirkî orta me û hudûd 500 metroyî. Yavo em jî ji bernameyê Tirkiye pirsane ev tûrikim reyî me pirs û diyarî xwe xistiyê. Bernameyê me her hefteyê carekê em li bajarekî ne. Îro jî em hatin bajarê Amûdê û me te dî me pirsa xwe ji te bikin û te bersiva rast da me diyariyekê bidin te. Hazir î jêr? Sax be em ê bidin e. Kam bi hev re pirsa xwe derxin. Ka bîş. Pirsa me dibêje bajarê Mêrdîn li kîjan parçeyê Kurdistanê dikeve? Bajarê Mêrdîn e. Li kîjan parçeyê Kurdistanê dikeve? Li aliyê bakur yani li Tirkiyê vaya marûf e. Tu çûyî wan dera? E. Çûne, geriyayî. Ez gelkî geriyam. Tu çûyî ku? Tu ku bixwazi Batmanê ev ev ciyek te ana ji min got ew ciyê me bû ji xwe em tim li wir bûn. Mêrdînê, Qiziltepe derek nemaye em neçûne. Tu çûyî Bakur ya Bakur tenê? Başûr, Rojhilat tu negeriyayî? Na bine ew ana tu li Tirkiyê bê tê bê aliyê tu li vir ana tu dibê Bakur. Bes tu li wir bê tê bê Başûr. Ê me em ji vir in aneka em dirin wir wexta derase me rasa carna em dirin wê de kar dikin sê meha dimînin du meha sê meha em dîsa vedigerin. Ana birê min li wir in. Birê min li Batmanê aneka. Mala wî bû li wê de ji ji elfên û teqrîben erbaa de. Çû wê derkê û mala xwe guş birû li wir istiqrar bû li Batmanê û elhamdulillah. Te got tu jî carê dirir ne? Em dirin û tên êm em li wir nemane. Ha em li wê derkê ne. Dirir wir kar. Kar kar ji bo îş em dirin yanî karek hebe şixulek hebe xesten derase. Quwet biya bo. Dema te baş bûya bo. Hela ez çavaya bû ehla wesehla. Çawayî? Sax bê. Kam te nas bikim? Ez navê Mihemed e. Mihemed ji bajarê Amûdê. Bajarê Qamişlo. Bajarê Qamişlo. Ah. Tu hatî bajarê Amûdê tu tewa bil. Difroşin ah. Tu kengî divî karî dikiya bo? Xwedê zêdeyî 28 salayî. Ah, min tewabil pênc werqa firotine û heta ana. Heta ana. Quwet bûya bo ji ser quwet be. Razî be rehmet dê û bavê te. Rewşa kar çawa yî? Elhamdulillah baş e. Firotin heye? Ah, firotin heye û Elhamdulillah Rabbil Alemin em gelkî mebsût in. Em di Rojava de gelkî mebsût in. Ey ya bo çilo yanî te nû ana sûka sebtê li qam li bibûrî li Amûdê te hat vir li Qamişlo tu dire. Dirim. Em dirin hemû her derê li her derê digerin. Hemû eswaqan. Hemû eswaqa digerin. Quwet biya bo. Ey ya bo em jî ji bernameyê Turkê pirsane ev tûrik min re yê min pirsê xwe û diyariyê xwe xistiye. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? Kam va vir pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje kê ev gotin anî li ser ziman? Kê gotî ev gotin? Dibêje zimanê biyanî çek û kincê me ne lê zimanê kurdî çerm û laşê me ye. Kê gotî? Mîr Celadet Bedirxan, Cegerxwîn, Ehmedê Xanê Melayê Cizîrî. Ehmedê Xanê. Te berê vê gotinê bihîstî? Bes Ehmedê Xanê gelek kes çikê wê hene û gelek ew naye yani. Ev yê bî gotina wî. Ez ser dîsa gotinê bêjim ya ne hewcî? Ev gotin li ser zimanê kurdî ew bi xwe. Erê keçikam ew ya ew ya cigerxwîn. Bêje kêfa te. Tu diyarê bide ma mala te ew tu nedî bijî xem nake. Bêjî te diyariyê dim te çima ez nadim te? Em bê Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî. Bersiva te dawî tu bawer jî. Dawî dawî ew. Dema te baş be. Ser çava xwe sele. Çawa ye? Wê baş be çavê min keremek. Ji kan te nas bikin? Ez bavê danîm ji Qamişlê. Erê. Ji Qamişlo û tatî sûka Sibtê li bajarê Amûdê. Erê. Çi karî li vir çi difiroşi? Xwedên xwe da difiroşin kolan. He. Quwet be. Evet sağ ol. Xwedê ji te razî. Em jî ji bernameyê Turkê pirsane ev tûrik min re yê min pirs û diyariyê xwestiyê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva min rast da ez ê diyariyekê bidim te. İnşallah inşallah bizdan. Hazir î jêr? İnşallah. Kam pevir pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje Ehmedê Xanê ji kîjan parçeyê Kurdistanê yê? Ji Tirkî? A rast a tu bawer jê we bêj. Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava, Ehmedê Xanê. Kurdistanê. Başûr yanî. Başûrê Kurdistanê. Kurdistanê ya. Tu bawer jê ya çawa? Nû. Tu tişkî ser wî zane? Na rastî na. Spê hesiyam yani. Ya bu puxta em hatin cem te got ez distrêm ez hunermend im tişkî wilo te ji min gone. Kat kar te tişkî em guhdar bikin tu ji me re bêj. Stran keşe bêjim kelimat û elhanê min in. Dara ciyanê domê çan baldarê ket dara me jan pellê dara min li erdê ket pellê dara min giş weşan dara ciyanê domê çan. Baldarê ket dara me jan Pelê dara min li erdê ket Pelê dara min giş weşan Tava min bi te re lavê ket Li ser sozê ji te re dişan Felekê te bi min re birê ket Te min bi xwe re bir û te dilê şand Tava min bi te re lavê ket Li ser sozê ji te re dişan Felekê te bi min re birê ket Te min bi xwe re bir te dilê şand. Her bijî ji te re ya bo her bijî. Te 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 got stran elhanê te ne? Kelimat û elhanê min e. Elhanê te ne her bijî ji te re ya bo. Çavê min e. Em vegerin pirsa xwe. Me got Ehmedê Xanê ji kîjan parçeyê Kurdistanê yê te got ji Başûrê Kurdistanê. Tu bawer î jê bersiva tê dawî tu naguhere. Xwedê inşallah he. İnşallah bizna Xwedê. A dawî. A dawî. Ez spasiya we dikim û bersiva rast da. Halên te destpêkê te got Mihemed Şêxo her bijî ji we re û her du kaş. El bisqê jî dixînim. Tu zû dine? 25 sal ez bisqê dixînim. Ez lê dixim birayê min ji min mesel ew lê dixînim. Malbatek hunermend. Malbatek hunermendî teqrîben dikar bêje. Bes ez exlebê li Seîd Yûsif ez li guhdar dikim û ez beşî wî dibêjim. Her bijî ji te re ya bo her bijî ji we re. Ev jî diyariya te yê te destpêkê bersiva rast got. Her bijî ji we re hûn dixwazin dawî tişkî ji me re bêjin? Xwedê em dixwazin milet tev di pêş kev hebkî we gotî em civaka me hebkî wilo xweş bibe, mere kêf xweş bibe, ev wed'aya xweş bibe. Û bi xêr hatina we jî tev da dikin û tev disawin. Tiya bo dixwaz dawî tişkî ji me re bêje? Wallah em xêrhatina we dixwazin û em dixwazin tim û daîm em we bibînin bi kêf û xweşî ser çava. Spas dikim saet xweş ez jî bi kêf xweş bûm dîtina we spas dikim saet xweş. Her bijî ji te rola te bersiva rast da. Kerem Giyadî ev jî diyariya te yî dixwaz dawî tişkî ji me re bêje? Saxiya we. Û çi sê we derket Xwedê qebûl bike. Saet xweş, saet xweş yad. Her bijî ji te re welleh. Te bersiva rast da. Jî diyariya te ye. Saet xweş. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje. Welleh saeta we xweş be û Xwedê bi we re be û em timî dixwazin wilo hûn bi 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 milet re vê çîkê bikin ji bo tiştek hebe ekîd wê derkeve ser televîzyona jî. Kîjan kîjan qenatê wê derkeve? Li ku? Rojava de temam saeta we xweş ser çavan ser çavan. Spas dikim saet xweş. Belê şopînerê me hêja û delal di vê kêliyê de em giyan dawiya bernameya xwe û gera me di nava bajarê Amûdê de bi dawî bû. Ez hêvî me we demeke xweş me derbas kiribe. Bi xatirê we.